Xweşhal im ev re em hatin seredana Laleşê bikeyn û di xizmeta Mîrê Êzidiya û civata ruhaniya bo me wekî Kurd cihê şanazî ye ku yekê li dînê resenê Kurdistanê ev ro em mecal hebû em bên lêre seredana mebeda wan bikeyn. Bêguman Êzidî xwişk û birayê me yê resenê Kurd in û rêzgirtin li ayîn û kulturê Êzidiya bo hemû Kurda ya fer e û ez gelekî xweşhal im û hêvîdar im em pêk ve pêçê bên xizmeteka zêdetir ya xwişk û birayê Êzidî bikeyn. Her wetov pêngavê pêtivî ji pavêjên bo hindê ew ê li Şingalê ji aware bî û hatî vê gavê herçend e welatê wan e lê tu hatiye ev nav xwişk û birayê xwe belê pêçê bîn tiştekî we bikeyn bi serbilindî bi keramet vegerêne ve ku hukmê we destê we bi xwe da bît, emniyet û asayîş û tenahiya we destê we bi xwe da bît û xizmeta pêtivî bi we bête kirin û tewîza ev xedra ku lê hatiye kirin ji bête dane ve bi wan û careka dî kes curetê neket bîr li teedayê bikete ve yanî zordariye li ser xwişk û birayê me yê Êzidî.